چی دەوترێت سەبارەت بە ڕاگەیەندراوی کۆتایەکەی پەکەکە و خەڵک هیچ کاردانەوەیەکی هەیە یان نە؟ Vê yekê bêjim, piştî ku pkk kongre xwe ya dozdemîn pêk anî û dawî li şerê çekdarî anî êdî hemû kes li benda qonaxa nû ye ka di vê qonaxa nû de wê siyaset çawa derkeve pêş, pirsa Kurd çawa bê çareserkirin, kîjan rê û rêbaz esas wê bêne girtin, parlamentoya Tirkiyeyê Ji îro şûnda wê çi be? Çunkî pkk banga ku Rêberê pkk Abdullah Ocalan kiribû bi cî anî û xwe fesihkirina xwe ragihand. Êdî bi navê pkk tu têkoşînekî wê neyê dayîn. Mesela çeka jî ji holê rabû li gorî ku pkk daxuyanî daye. Baş e ji îro pê ve wê çi be? Hinekî pirs ev e ez ber dem Partiya Amedê me. Piranî me got ka belkî xelk qelebalixî li vê derê hebe lê çûnehatin ya rastî gelek kêm e. Hemû rêveberên dem Partiyê jî piranî wê biçin lijneya xwe ya rêveberiyê li Enqereyê wê bicivînin. Li wê derê wê piştî vê qonaxê dem Partî wê siyaseta xwe çawa bimeşîne li ser wî biaxivin. Biryarên nû werbigirin, pêvajoya nû wê binirxînin, analîzekê bikin, li gorî wî wê siyasetekî bidin ber xwe pêşiya xwe. Lê wekî din ka merheba ji te re, ji te bipirsim. Pkk xwe fesih kir, êdî divê şerê çekdarî qediya. Tu wekî ciwanekî dixwazî çi bibêjî, wê siyaset çawa derkeve pêş ji îro pê ve? Ê pir xweş be. Dibe wê pir xweş be. Hinekî vir de werim. Ez binêrim ka yê vê derê çi dibêjin. Merheba ji we re. Ke apo çawî baş î? Tiştekî bipirsim. Niha êdî şerê çekdarî qediya. Siyaset wê çawa divê dewlet çi gava bavêje? Ser vê pêvajoyê tişkî nepirsî daha çêtir e. Çimkî. Tu dixwazî çi bibêjî? Kes naxwaze biaxive rastî. Ji ber çi? Ji ber ku hêj dem Partiyê tam biryarekî nede ka ji îro pê de wê siyaseta xwe çawa bimeşîne. Îro îro rêveberiya dem Partiyê wê li Enqereyê bicive li gorî agahiyên ku me wergirtî. Ew hemû rêveberên ku di lijneya rêveber de ne wê biçin li Enqereyê civîna xwe pêk bînin ji hemû aliyên Bakur û yê Tirkiyeyê çiqas giregirekî dem Partiyê heye wê di wê civînê de amade bin. Di vê civînê belkî ev civîn çend roj ser hev jî berdewam bike. Di bin hevserokatiya hevserokên dem Partiyê de îcar piştî wê ku civîn qediya êdî wê nexşerêyekî dem Partî ji xwe re deyne ka ji îro pê de wê siyasetekê çawa bimeşîne navbera Îmraliyê û dem Partiyê de, Îmralî û hikûmetê de, hikûmet û dem Partiyê de. Partiyên opozisyonê yên muxalefetê, her wiha ew qanûnên ku divê di parlamentoyê de bêne derxistin û ev pêvajo bê xurtkirin, bihêzkirin û pêşiya vê pêvajoyê bi temamî vebe ji bo ku bi silametî biçe serî, wê çi gav bêne avêtin, plansaziyeke demkurt, navîn û demdirêj wê li ser vê biaxivin, piştre siyaseta xwe ya nû dem Partî Wê êdî bêyî şerê çekdarî bi temamî di qada siyasî de wê çawa bimeşînin li ser vî wê esas bigire û bi sloganên nû, bi dirûşmên nû û bi perspektîfeke nû wê derkeve pêşiya xelkê û piştî vê demê êdî em ê li benda daxuyaniyên dem Partiyê, hikûmetê, MHP, CHP û partiyên din yên opozisyonê bin ka wê çawa piştgiriya vê pêvajoyê bikin. باشە زۆر سوپاس دەکەین ماشەڵا دەکاک لە ئامەدی باکووری کوردستان.